De ka em xêr hatina Xudan bikin di nav me de dildarên min. Çi qasî newaze ye ku em li vir bicivin. Gotina Xudan yê ji we re diyar bibe û her tiştê ku em fêm bikin ew e dengê Xudan di jiyana we de. Hûn ê çi bikin? Bawer bikin pê û bixwazin hêza Xudan û hûn dikarin ku ewle bin. Xudan yê bihêle ku hûn ji vir derkevin û hûn pîroz in bi navê Xudan Îsa Mesîh. Emîn. Ez dixwazim ku dua bikim ji bo we teva. Û wisa jî ew ên ku li me temaşe dikin serê xwe daxin û çavê xwe bigirin. Ya Xudan ez dua dikim di vê demê de. Bi navê wan hemûyên ê ku xemgîn in, mirovên ku bi hewce ne alîkariyê ya Xudan. Malbatin hene ku ji hev de ketîne. Ya Xudan mirovin hene gelekî şikestî ne, mirovin hene ya Xudan astengiyên mezin hene. Ya Xudan gereke tu derbasî jiyana wa bibê. Were ya Xudan û alîkariya wa bike. Destê xwe dirêj bike wan pîroz bike. Ya Xudan bi hezaran ji rewanan hene ji te re dua dikin û dibêjin, Alîkariya min bike ya Xudan, alîkariya min bike bi navê Xudan Îsa Mesîh. Amîn. Dekan pirtûkên xwe yê pîroz vekin dildarno ser Zebûra 116 û ayeta 12 heya 14. Ma ez ê dikarim çi bersîvê bidim Xudan ji ber ewqas qenciyên ku ji min re kiriye? Ez ê bi pêşkêşiya xelasbûna qedeha bilind bikim û bangê navê Xudan bikim. Li ber ji min pirsin, ma gerek em bersîvê bidin? Ez ê mala xwe bidimê naxwe. Na. Berdewam bike di mala xwe de. Naxwe ez ê ereba xwe bidimê. Na. Berdewam bike û a seyara xwe biajo. Naxwe gerek ez çi bikim? Diyar e gelekî di ayeta 13 de ji bo hemû qezenciyên tê de û ne yek tenê ye. Çi gerek e hûn bikin? Qenc bibîsin. Ez ê bi pêşkêşiya xelasbûna qedehê bilind bikim û bangê navê Xudan bikim. Qedeha xelasiyê çi ye? Ew karê giştî ye ê ku Xudan Îsa Mesîh kir ta ku me ji destê şerxwaz xelas bike. Û ev tişt kir ji bo mirovan teva. Lê ya xemgînî ew e ku mirov rê didin ji nefsa xwe re ku ew bên xapandin bi felsefene olperestî û dibêjin ez ne ê olê we me. Em ne li vir in da ku em biaxifin ji bo vê olê an ola din. Em ti xemê nadin wana. Em çêrî kar dibin. Karê ê ebedîn ê ku Îsa kir ji ber her mirovekî de ew karekî ku ber zêde dibê ji her felsefeke olperestî çi yanê gereke hûn vê qedehê vexwin. Ewa ku her tiştê me bistînê. Gereke hûn jê hatî bin ji bo ku zanibin Îsa her tişt çi kir, dema ku li ser xaçê dinaliya ji ber min ve û ji ber we ve û ji ber hemû mirovan de hemû nimetên Xwedê me standin bi navgîniya wî. Û îro her gotinek ji sozên Xweda ew di Îsa Mesîh de erê û emîn in. Çima? Ji ber ku Îsa vexwar. Erê, vexwar heta nuqta dawî hemû nalînên me standin. Ev kasa wî bû û hemû qelen da û her tiştek nema ku em û ez û te bidin. Lewma qelenê gereke îro em bidin ew ne pere ne. Na, ji ev wataya wê gereke hûn fêm bikin Îsa çi ji we re kiriya, hûn dest bi xweşiya wê bikin bibînin di jiyana xwe de û hûn şefaya xwedanî bibînin, dewlemendî, têkiliya zewaca a xweş. Mirovekî ku azad bû ji her xerabiyê wek narkotîkê û zînayê û wisa hûn azad bin bi tevahî ji her xerabiyê û ji her gunehê û hûn dest bikin bi jiyaneke wek miroveke ku tijeyê ji ruhê pîroz, erê, hûn şefa bûn ji hemû nexweşiya û hemû eyba û hemû astengiyên we winda bûn. Ev e ye ku ez dibêjim ku ew e ku hûn bersîva Xudan bidin. Dem wê demê de ku hûn fêm dikin ku Xweda çi kiriye û hûn xwe pê wê digirin, hûn dest pê dikin ku hûn êrîşê her xerabiyê dikin û hûn şifayê distînin. Hûn bi dewlemendiya xwe digirin. Hey birano, bi her rengî dêr pêşkêşiyan dixwazin, lê ev ne qelenê pîroziyan e. Tu têkiliya vê bi wêna tune ye. Dêr. Jê tê xwestin ku her tiştê ku jê tê xwestin roj bi roj bidin. Wê ku pê dihesin ku ew endam in gereka alîkariyê bikin. Wê ku pê nahesin ku gereka wisa bikin, bere nekin. Ev ne tiştekî ku me ro mecbûr bikê. Lê gereka hîn hûn bersîvê bidin Xweda. Hûn çi didin? Hûn xwe bi tiştê Xwedan Îsa Mesîh janê we de kiriye hûn pê pê dikin û hûn dest pê dikin û hûn pê şa dibin û piştî wêna Xwedan şa dibe. Ev e qelenê ku Xwedan dixwaze ku hûn bidin di jiyana xwe de. Naxwe parça yekem li vir di pirtûka Zabûran de 116 ayeta 13. Ez ê pêşkêşiya xelasbûna qedeha bilind bikim û bangî navê Xudan bikim. Qedeha xelasiyê vexwim û bangî navê Xudan bikim. Yê şerxwaz êrîşî milet mirova dibe û dibêjin ya Xudan alîkariya min bike, rica dikim şefa bikê. Ne xelatiya ku hûn dua bikin, lê dema ku hûn fê bikin alîkarî hûn ê tenê bi navê Xudan Îsa bibînin. Em ê vê li ku derê bibîn di kitêba pîroz de? Alîkariya min bi navê Xudan e. Ev di Zebûra 124an de heye. Ez ê vegerim vê Zebûrê li vir. Lê aniha rê bidin min ku ez vê ayetê bixwînim da ku hûn fêm bikin. Zebûra 124an ayeta heştan. Qenc bibîsin dildarên min. Alîkariya me bi navê Xudan e, ê ku erd û esman afirandiye. Di dema ku hûn fêm dikin ku alîkariya ku hûn bi hewceyî şefayiyê ne, da ku hûn ji narkotînê xelas bibin an ji wê gunehê û hûn dest bi pêşketinê bikin, hûn ê bi navê Xudan bibînin û hûn ê biryar bidin ez ê bangî vî navî bikim. Ez ê bixwazim ku hemû xerabî ji jiyana min derkeve. Min bixwazin hûn ê min bibînin. Dema ku hûn bi hemû dilê xwe û rewanê xwe bixwazin û bi rengekî din, raz di wir de ye ku hûn bi hemû dilê xwe hûn bixwazin. Dema ku hûn fêm dikin ku ti ciyekî din tune ye ku alîkarî jê were, wek Dawid dema ku xwe hazir kir ku herê şerê Cilyad bike, Cilyad li gelê Îsraîlê di pêrhember wa disekinî û Dawid mirovekî biçûçik bû, hat çû da ku her sê birayên xwe bibîne. Dema gihişt wê derê, dît ku çawa ew leşker tev de ditirsiyan ji wî mirovê canewar. Dawid gotina Xwedê dizanîbû û ji wan re got, Ez ê herim şerê vî canewarî bikim. Û kesek di Îsraîlê de tune bû ku şerê wî bike. Û Dawid sibehê derket û leşkerê Îsraîlê derket û leşkerê Filistînê ji aliyê din derketin. Û yê canewar derket û got, Kî dikarê ku hember min bisekinê? Ev ew dema gihiştiye, gerek ke em çavê xwe ber bi û guhên xwe jî li pirtûka Samûîliya Yekemîn beşa 17 û ayeta 43an heya 46an qenc bibîsin. Û Filistî ji Dawid re got, Ma qey ez kûçik im, tu bi ço hatiye dora min? Û Filistî bi îlahên xwe ve ji Dawid re naletê kir. Û Filistî ji Dawid re got, Were cem min ku ez goştê te bidim çivîkên ezmanan û heywanên beyaran. Û Dawid ji yê Filistî re got, Tu bi şûr û rim û mircaqê ber bi min ve tê, lê belê ez bi navê Xwedayê rêzên Îsraîl, Xwedanê artêşan ê ku te jê qadê dixwest, têm ser te. Dê îroj Xwedan te bide destê min û ez ê li te bixim û serê te ji gewda te biqetînim û ez ê laşên artêşên Filistîniya bidim çivîkên azmanan û cenewarên erdê û dê hemû cîhan pê bizanibe ku di Îsraîlê de Xwedê heye. Ev ew demê qenc ku em ber bi nav pê ve herin û navê wî bang bikin. Ez ê bi navê Xwedayê xwe bikim, ew Xwedanê rastî ye li vir, ew Xwedanê ku ji min xwest ku ez qedeha xelasiyê vexwim û Xwedayê ku ez dikarim her tiştî bi navê Xwedan Îsa bikim. Û wisa hûn ê berdest bikin ku bangî vî navî bikin û dema hûn bangî vî navî bikin hêza Xwedan tê û her ruhên şerxwaz dişkînê û hûn ê derkevin serkeftî. Ev ve ew e ku Xwedan me fêr dike. Gerek e hûn bistînin, hûn vexwin, hûn qedeha xelasiyê vexwin. Û di wê demê de gerek e hûn bangî navê Xwedê bikin, Hey Xwedayê min, îro hêza Îblîs ez ê bişkînim a ku min bi dest dikir. Gerek e. ev tişt aniha çêbibe. Dema ku hûn vî tiştî bi kar bînin hêza Xwedan yê werê û wê kar bike. Lê çawa? Ya Xwedan ez rica dikim alîkariyê bike. Ey Xwedan te navê xwe da min da ku ez bi kar bikim û ez rihên şerxwaz bin dest bikim. Ez ê te bikujim. Dawid got. Dawid negot ya Xwedan ez rica dikim Xwedayê min wer alîkariya min bike. Ev cenewar mezinek e gelekî ji ber min. Na, ez hatime bi navê Xwedan û Xwedan ew Xwedayê artêşan e. Ez hatime te bi navê Xwedanê gelekî bi hêz hatim. Û Dawid wî bindest kir. Em gerek em bangî vî navî bikin û em qet nesekinin ser bangkirina vî navî û ew ji ber ku we azad bike ji her rengekî xerab ku hûn tê de derbas bin. Çima malbat ji hev parçe dibin di va roja de? Ji ber ku tu kes tune ye ku biryarekê bistîne ku Xweda hebê di wir de û tiştê Kitêba Pîroz dibêje ku di wir de hebê. Dema ji ber dema ku wisa dikin Xweda dest bi kar dike û mucîzeta çêdike û ev e ya ku Xwedan îro dike dixwaze ku bike. Bi navê Xudan, perestinê bidina Xudan, veguhezin pirs û bersîva. Bijîşk Suarez, Ma Xwedê çend cara gunhê me efû dike? Em dibên qey ku em dikarin ku em Xweda bixapînin dema ku em ne tobe nekin. Ez dibêjim nexema ez ê îro şaştiyê bikim û ez ê dûv re lêborînê bixwazim wê demê Xwedayê li me neborê. Em nikarin ku nimeta Xwedê bistînin vê rengî, lê dema ku em şaştiyê dikin, dema ku tecrîbayê şerxwaz me bindest dike û em ku şev nemînin, de em dikarin ku werin cem Xwedan Xwedayê xwe em dilê xwe vekin û em tobe bikin. Heger me tobe kir ser guneh û şaştiyên xwe û ew dadmend e ku li me biborê û me ji her gunehekê paqij bike. De ka em herin parçeyê diduwan. Bijî Suarez, Ez jineke fileh im, mêr im. Malbata min di zehmetiyeke mezin de derbas dibû. Berî ku em dev ji jiyana xwe bikevin berdin û zilamê min bi însan ne nepak û bi wana re kete astengiya de û niha temena vî tiştî didê. Bijî Suarez, Ez gelekî ez westiyam. Ez nema zanim ez ji vî xelas bibim. Ez ji te rica dikim, rê bide ber min. Em nikarin ku bihêlin gunehên me yê di paşerojê de tesîrê li pêşeroja me bike. Em nabînin tu carî ku mirovekî tu carî şaştî nekiriye di jiyana xwe de. Lê îro ew xwe vekişand. Îsa dît. Îsa dilê mêrê te dest dayê û ew gerek e îro pa karê ku bikê ew paş Îsa herê û dibe ku deyndar bê û gerek e ew bidê û ev e ya ku em çêrî wê dibin, gerek e deynê xwe bidê. Lê Xwedê dikarê ku mucîzetekê çêbikê, tu nikarê ku bînê ber çavê xwe û Xwedê wê kar bikê, heger te dilê xwe da Xwedan û te rê da ku Xweda mucîzeta tê de bikê. De ka em dikarin ku bisekinin ji ber ku ez ê dua bikim ji bo we dildarên min, Xwedê yê ji bo bilindahiya xwe û rûmeta xwe bike, rica dikim serê xwe daxim çavê xwe bigirim. Xwedayê destê xwe nade dilê we ji bo tiştekî bêqîmet. Dibe ku îro hûn ber tiştekî mezin di jiyana xwe de disekinin. Dibe ku cenawarek sekinî da ku we bindest bike. Ev cenawar baweriya we hember wê disekinî ewî digot wê jiyana we bişkînê. Û hûn nikarin ku tiştekî bikin. Dibe ku hûn pê hez dikin ku hûn nikarin ti tiştî bikin, lê bawer bikin bi tiştê ku Xudan ji we re dibêje. Ji ber ku bi hebûna Xudan li kêlek we hûn gelekî bihêztir in ji dijminê xwe û îro gereke hûn bangî Xwedê bikin, Ya Xudan em li vir in, Da ku em dua bikin di hebûna Te pîroz de. Ya Xudan em bangî navê Te pîroz dikin. Hey Xwedayê min, em pîroziyên Te dixwazin. Em ewlehiya xwe bi Te dikin. Û em dizanin ku Te milyaketên xwe şand û hêza xwe şand da ku werin serdana van mirova di malê wa de û disekinin li kêlek wana di vê demê de. Û ew hazir in ku serkeftinê bidin wa. Şûr di destên wa de hene û bi wa digirin. Agirek di destê wa de heye ku wê pê her xerabiyekê bişewitînin, her tiştê ku ji te nayê wê dûr bikin. Em ji te dua dikin, em ji te dixwazin ku te vegerî û van malbata vegerê bi ava bikî. Dilê min, ruhewanê min bi xwişk û birayên re bûye yek ê ku qebûl nake ku. Bi qetê ji wî zewaca xwe ew mirovên ku winda bûne ji cem Xweda, ez wan dixwazim. Mirovin hene kansor heye, mirovin hene teng wî di dilên wa de heye, di sînga wa de heye û pê dihesin ku. Êşeke mezin yê têkevê dilê wa de, hinek hene êş di lingê wa de heye, hinek hene di pişta wa de êş heye. Ya Xudan êşek heye di guhên wa de, êşek heye di serê wa de û hinek hene ê ku astengî yê ku di gelek be endamê bedena wa de hene. Ya Xudan em diaxifin di vê demê de ji bo wî kesê ê ku hemû reydariya wî heye û dengê duayê me dibîsê û bersîva duayê me dike û yê ku ber soz da me ku wê me pîroz bike û wê pîroziyê xwe bi ser me de birjînê. Lê gerek e em qedeha xelasiyê vexwin û em bangî navê Xwedê bikin. Lewma hîn Xweda rewanê min bi rewanê wan mirova vebûye yek ku em bangî navê te dikin di vê demê de û ez dibêjim hey Îblîs hemû tiştê ê ku ê te ne bistîne û dî û dûr dûr keve ji jiyana wan mirova, ji jiyana wan dûr keve di vê demê de bi navê Xudan Îsa Mesîh.